Mijara herî germe li ser astê cîhanê ku zirbeya welatên cîhanê nîgeran kirîne, dilteng kirîne, dibêjin bi xwevekişiyana Rosyayê ji itîfaqiyan bijin rêkevnameya şandina dexludanê Ukraynayê ji bo Stenbolê, ji bo Tirkiyeyê, li Tirkiyeyê bo welatên cîhanê ku di dema raborî de bi sedan geştiyên danewêle genm û danî ji Ukraynayê hatîne Türkiye çûne welatên hejarnişîn ku Wezareta Derve Amerîka dihî digot seta şêsta genmê Ukraynayê çûye welatên hejarnişîn û balansa ahên xwarinê li cîhanê ragirtibû. Lê piştî beriya sê roja Rusya xwe vekşand dibêjin destwerdanên Brîtanyayê hene yên Amerîkayê hene em razî nabin. Vê mijarê digel berês Iqbal Dore akademisyen û bi sporê peywendiyên navdewletî li Moskwyê ku tu bêj dikim berês Iqbal evar baş tu bixêr hatî ji bo Kurdistan 24 çima divê tewqîtê de Rusya xwe ji itîfaqê vekişand ji rêkevnameyê sedem çi bûn? Rusya bu anlaşmayı yaptığında Rusya dema ev rêkevtin kirhin bendewariyên wan hebû daxwazên wan hebû ya herî giring ev bû ku ne tenê dexludanê Ukrayna bige bazarên cîhana dixwest dexludanê Rusya jî bigehe bazarên cîhanê ne tenê dexludan dixwest gubre jî biçe lê li gor Rusyayê di vê warê de tu pêşketin nebûye dibêjin me berpirsiyariyên xwe bi cih anîne lê derbarê henardekirina dexludanê Rusyayê de tu gav nehavêtiye avêtin û cîhanê berpirsiyara xwe bi cih neaniye. Her wiha roja şemiyê Ukrayna êrişî keştiyên serbaziyên Rusyayê kir li Sivastopolê sebeb ji ew tê nîşandin ew keştiyên serbaziyên wê derê di heman demê de erkên wan parastina veguhestina dexludanê bû. Piştî vê êrişê Rusya dibêje êdî ev rêkevtin betal bûye ne tê de cih nagire. Berês Iqbal Rusyayê xwe vekişand ev itîfaqa ev rêkevnameya daya seknandin wê çi qazanç biketin? şimdi her şeyden önce çekilmeden önce 9 Beriya ku xwe vekişîne 9 milyon tonan zêdetir dexludanê Ukrayna gihîşt bazarên cîhanê zêdetirî neha ji xwe werzê dexludanê xelas çandiriye xelas bûye. Diyar e û Ukrayna piraniya dexludanê xwe veguhestiye kêm maye ji ber vê em karin bêjin ku Ukrayna qazancê xwe ye lê Rusya ji rêkevtinê vekişiya dixwaze vê wek amêrek bikar bîne wek fişarê bikar bîne dexludanê xwe jî gubreyê xwe jî bifiroşe bigîne bazarên cîhanê lê ji bo astenkirina vê em karin bêjin ku lîstokek hate kirin êrişa Rusya ji êrişê Brîtanya berpirsiyar dibîne dexludanê Ukrayna derket lê Rusyayê ma diyar şerê Ukrayna Rusya ne tenê şerê serbaziyê li meydanê de heman de şerê aboriye divê şerê aboriyê de fişarên li ser Rusya berdewam. Baş e berês Iqbal Yeketiya Ewropayê neteweyên hevgirtî dibêjin piştî xwevekişiyana Rusyayê ji itîfaqê ji rêkevnameyê bihayên xwarinê li cîhanê bilind bûyne. Kewata çareser çi ye? Çi bêhê kirin ji bo vê yekî ku Rusya razî bikin berdewamî bidin vê rêkevnameyê? tabii ki bence Rusya'nın bu Binêrîna min Rusya eger vegere dê bazarên cîhanê aram bibin fikra min e ku dê rêkevtin were kirin ji ber ku
Türkiye hevlen mazın dede o eğer heye ev hevlen wan encam bigirin eğer Rusya veger nikaribe vegere ve rekeftini o nikaribe dexludanên xwe jî bifirôşe êdî ev koridora mirovî kar nake o nikare kar bike tu wate wê namîne ji ber ev hem Türkiye hem welatên Avrupa vê naxwazin hemû cihan naxwaze heta ku Rusya ve negere vê rêkeftinê mümkün nîne baweke ewle ev keştî tev bigerin û dexludanê bibin nêrîna min ew e ku dê çareseriyek were dîtin eger wan nebe hene berhemên xwarinê din jî hene ne tenê dexlûdane dê qeyranekî mezin li cîhanê rû bide ji ber wê egerekî mezin e Rusya vegere vê rêkeftinê ji ber ku danûstandinên ciddî hene o dibe ku hin daxwazên Rusyayê jî bên qebûl kirin. Türkiye berdewama ji hewlên xwe îro jî Recep Tayyip Erdogan û Vladimir Putin axivtîne beşeka zora axiftinên wan li ser vê rêkefnameyê bûne. Li gorî pêşbîniya te Erdogan wê ser bikeve ji vegerandina Rusyayê bû nava rêkefnameyê? Böyle bir ihtimal Ez vê dibînim Türkiye ji vê qazancên mezin dibîne bi vê awayê dê bikaribe dexlûdanên Rusyayê dê erzan bikire demên berê jî dema peywendiyên wan hebû sedî sîh Türkiye bi xwe kirîbû ji ber vê Türkiye ji bo meşandina vê karê ji bo aktifkirina rêkeftinê giring e ji xwe Türkiye niha prose helbijartinê heye û ev rol destê Erdogan jî pir bihêz dike û rola Türkiye û Erdogan li navçeyê jî zêde dike. Rusya jî vê dixwaze. Rusya jî piştevaniya Erdogan dike ji ber vê piştevaniya Ankara dike ji ber vê ez dibêjim hewlên Türkiye de encam bidin û welatên Rojava Amerîka jî dixwazin vê dixwazin niha welatên Rojava hinek rexne digirin Türkiye dorpêçe li ser Rusyayê vala derdixe lê rexneyên giran nakin ew jî dixwazin verebilir. Tu li Moskoyê niha li Rusyayê Yeketiya Ewropa netewên yekirtî dibêje xwevekşandina Rusyayê ji vê îtîfaqê ji vê rêkefnameyê yanî bandoriyek li ser bihabûna kelûpelên xwarinê li cîhanê durist kiriye. Li Rusyayê jî kelûpel giranbûyîne piştî xwevekşana Rusyayê? Hayır şu anda Na li Rusyayê piştî vê rêkeftinê tu bihabûn nîne lê ji destpêka şer heta niha bihabûn heye nirx giran bûne lê ji roja şemiyê heta niha kelûpel giran nebûne lê ji destpêka şer heta vê demê meriv bigire berçava giranbûn heye. Bele. Duhê Amerîka digot ku Vladimir Putin aboriya Rusyayê wêran kiriye. Tenê neft maye di destê Rusyayê de. Erê rast e aboriya Rusyayê wêran bûye? Rusya'nın dest çavkaniyê serekek û di destê Rusyayê de gaz û petrolin lê aboriya Rusya hel neweşiye Biden gotûbû dê dolarek bibe 200 ruble lê tiştek wiha rû nede. Lê ev nayê wate ku aboriya Rusya ji dorpêçiyan ziyan nabîne lê helweşandinekî nîne hel neweşiye aboriya Rusya bihêz derket niha tu
مترسیه مزن لسر آبوری نینه جخوا نرخن گاز و پترول زیاده بونه هر چقدر روسیا کم جی بفروشه دیسا قازانجا کی باش هیا نها دوار آبوری دا خرابونه که مزن نینه لی ددمن پر دریج دا انجام ده چی بن امه نزانن برئیس اقبال دوره اکادمیسیان و بسپور پیوندی ناو دولتی لموسکو گلمه و یگل لکی سپاس